Bîner û temaşevanên bername dîdara taybet li her cihekî bên ev dem û hemû demê we baş bin mijara me vê hefteyê taybet e bê karên dezgeha xêrxwaziya Barzanî li Efrîna Rojavayê Kurdistanê. Mêvanê min ê îro jî taybet e ku kak Rewac Hacî ye endamê desteya rêvebir ya dezgeha xêrxwaziya Barzanî û berpirsê doseya Sûriyê jî bi giştî bi awayekî rasterast bimire ji Efrîna Rojavayê Kurdistanê te ku bi xwe bêhtir li ser alîkariyên Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî rawestî û biaxive çawa hatine derbaskirin. Kak Rewa ji destpêkê de dem baş beriya hemû tiştekî. Dixwazim tu ji yekem pêngav dest pê bikî dema ku Erdhej li Efrînê di şeşê mehê de çêbû ku Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî çawa xwest alîkariyê bigihênê Kurdên lê qewimî ya Efrîna Rojavayê Kurdistanê û kesê din jî pêkhatiyên din jî çawa karûbar kirin, çawa peywendî kir, çawa kar kir heta ku rê li pêşiya kerwana xwe vekir. Kerem ka. Spas bo we, silav li guhdar û temaşevanên televîzyona we, heyviya serketinê bi we dixwazim. Tebîî di piştî şeşî heyva duduwa ku ev erteje çêbû me haydarî rewşa Bakurê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê bûn bi giştî. Di kêmtir 24 demjimêran em meşiyan sinûrê Derwazê Îbrahîm Xelîl dakevîn Bakurê Kurdistanê dest bi çalakiyan bikin li gelek bajêran. Piştî ku rezamendiya her du sinûran me bi dest xwe veyna di jêr serperiştiya AFAD'ê de em şiyayîn derbazî bajarê Efrînê bîn di rêka Deriyê Babiselam de. Ewilî 12 kamyonên harîkariyê piştî 13 piştî de hêndî û niha Amadekariyê dikeyn bo derbasbûna karwanê 38 ê. Yan dabêjîn 38emîn tirêle, kamyon, harîkarî. Her wiha tîmek 40 kesî, 40 karmendên dezgehî kar dikin di hemî biyavan de dabeşkirina alîkariyên pêtiviyên xelkî ku pêk hatîne ji çadir û xwarin û vexwarin û Baş e berî ku ez derbasî hûrguliyên alîkariya bim karwan ji çi pêk dihatin dixwazim li ser wê çendê rawestim yanî dezgeha xêrxwaziya Barzanî kesên li qewmê li çi li Tirkiya çi li Efrîna Rojavayê Kurdistanê bê çawa li hemberî we bi erk ser xwe dizanê ku xizmeta wan bike heta ku ev hemû rê birî astengiyên ku hatine pêşiya karwanên dezgeha xêrxwaziya Barzanî bi taybetî dema ku sinûrê Tirkiye yanî du sinûr derbas kirine heta gihiştiye Efrînê. Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî bi çi rengî xwe dibîne xizmetkarê wan heta ku erkê xwe li hemberê wan rabe? Gotinek Barzaniyê nemir heye ku dibêjî şanaziya mirov xizmetkarê miletê xwe bîtin. Ev şiarê reîsî yê Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî ye ku em xizmeta miletê xwe bikîn. Û ev e ne karek e, ev e erk e li ser milê me, ev e Biryar e ku em xizmetkar di vî miletî bîn. Piştî vê jî cenabê Serokê Barzanî çend car tekez serê kir bi lez xwe bigehînin û tedarukat û hem haziriyatê di pêtivî bikeyn da em bişeyn xwe bigehînin Rojavayê Kurdistanê. Û ev e erk e li ser me, carek dî dibêjim ev e ne minet tê de ye, heqê vî xelkê ye û em xizmetê lê bikeyn gelek êş û azar û Nexweşî û belengazî dîtîne, heq e em destê xwe bigehînînê hemî pêk ve harîkar bîn da bişên xizmeta vî xelkî bikeyn. Baş e, belê. Belê berdewam bike Kak Rewac. Û li çend salên borî me gelek ca hewl daye ku em vê harîkariyê bigehînîn, derfet nebû di piştî 12 salên şorişa Sûriyê û şer û kuştin û îrhab û Gelek derdeserî tûşî vî bajêrey bûyne û me neşiyabû em derkevîn wir kar bikeyn. Niha em kar dikeyn, ofîsa xwe me vekiriye, çalakiyan encam dideyn, her roj daweşkirin û tewzîat hene û tîmên tenduristiyê hene digerên Baş e kak Rewac ez ê bêm li ser dema ku yekem car karwana Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî derbasî Efrîna Rojavayê Kurdistanê bû di rêya ku te amaje pê kir deriyê Babiselam ve ku derbas bû yanî Zanyarî gihiştibûne xelkê ku di karwana Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî wê derbasî Efrînê bê. Ji saet duê nîvroyê ve çaverê dikirin di karwana dezgehê bi şevê gihişte Efrîn û Cindirêsê. Dixwazim ku tu bi tîmê re bûyî, tu serperiştiya tîmê dikir wî demî, tu wê pêşwazîkirina xelkê ji we re bi ala Kurdistanê. Bi bilindkirina Bijî Barzanî, Bijî Kurdayetî, Rêbaz çi li cem we çêbû? Hûn tu wê pêşwaziyê çawa wesf dikê? Dikare bi behsa wê pêşwaziyê bikî? Pêşwaziyek gelek germ bû. Bi rastî em pê mendehoj bûn piştî ku me ev xelke dîtî. Bi wî cewê sar û sermayek gelek bû. Gelek cara digihîştin sifrê jî yanî. Xelk pîr û kal û zarok hemî li ser şare'ê sekinê bûn. Her çend em taxîr bûn ew bêhêvî nebibûn, xwe hazir kiribûn pêşwaziya me bikin. Piştî ku em gihiştîn bi rastî di nav bajarê Efrînê me dît ku xelk bi bi hemasetek ve, bi meziniyek ve, bi hîviye, bi hîwayeke mezin ku emelek hebîtin û ronayek hebîtin bi wan a ku ew dengê xwe bikên yan xwe tê de bibînin wa pêşwazî li me kir. Bi rastî Bûye ciyê ciyê dilxweşiya me, ciyê wê hindê ku em çend bi hemas û hêz ve hatibûn bo xizmetkirina vî xelkî, ew hemas û hêz û qewet û şiyanên xwe me zêde kirin ku berdewam bîn û kar bikîn. Baş e kak Rewac yanî dema ku karwana Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî yekem car gihişte wê derê yanî Serok Barzanî Xwedê Serok Barzanî li ser hêlê bû bi awayekî rasterast ku di hate belavkirin li ser ragihandinê li ger birêz Mûsa Ehmed Serokê Dezgehê bi awayekî rasterast axivî û rewşa xelkê dipirsî. Yanî Serok heta çiradêkê xembarê û bûn ku dilê wî li gel wan kesa bûn ku ziyan bi gehiştiye û dixwest nameyên serekeyê Serok ku dema kerwana dezgehê gehişte Efrînê çi bûn ku li Efrînê werine bicîkirin. Çend caran cenabê Serok Barzanî telefon kiriye bo serokê dezgehî û li tîmên gihandina hawkariyan pirsyar kiriye û halê wa çawa ye û çawan ye û rêk çawan e û pirsyar kiriye li halê xelkî û tewsiye kirine çavê we lê bî û peyam daye bo hemî organ, dam û dezgahêt ku hukmê wî lê çin yan ew serperiştiyê diket ku bi çi rengekî babetê însanî têkelî kar siyasî û Karê neteweyî û aneken bê ciyawazî xizmetguzariyê pêşkêşî xelkî biken. Hîç ciyawaziyek nebin wekû însan xelkî bibîn ku eve peyama serekî Barzanî rehmet ye ku hîç ciyawaziyek neyê dikirin beyna çi edyanekî çi layenekî xizmetê pêşkêş biken û bi xwe jî digel xelkî axift ew dema ku cenabê serokê dezgehê Berêz Mûsa Ehmed li Daniştnekê bû digel xelkê Efrînê wê gavê carek dî cenabê Serok Barzanî peywendî kir, bipirsî we çi kirdiye, we çawa kirdiye û wî pê ragihand ku ez nav xelkî da me û got silavê min lê bikin û hebû digel xelkî jî hindeka axivî, ew jî gelek tiştekî pêtivî pêwîst bû û ev lêpirsîna wî her ro ye yanî her ro spêdê zû wextê rat dibî ji xew pirsyarê diketin ka çi ye bo bi şev lazim e em hemî raportatê xwe binêrîn bo baregayê Barzanî û li ber destê wa bîtin spêdê wextê radibît yekem pirsyara wî ew e ka çi kirdiye çawa xizmeta xelkî kirdiye û çi gihişte destê xelkî. Baş e kak Rewa Cizî bême li ser alîkariyên Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî karwanên ku şiyandine çend karwan in te amaje pê kir ku 38 nêzîka 40 em bêjin barhelgirî derbas wê dê bûye ew corên alîkariyan çi bûn yê ku sereke çi we gihandine ew kesên ku ziyan bi we gihiştin? Li wa 39 karwan li wisa tirêlan ku derbas bûyne Çadir 600 çadir hebûne, 12,000 betaniyat û bi sedan kartonên xwarinê û pêtiviyên dî, cilûberêk bo zarokan, pêlav û gelek tiştên dî hene ku me dabeş kirine ser wan û niha jî karwanekî dî ku pêk hatiye ji 600 çadiran bi ser gundan de me ta rêka lêjneyekê serdana gund bi gundî kirdiye û nîve gund Nivîsandîne nîve jî mayne îhsayê bo çêkirîne çi gund çi malek bêtivî bi çend çadira heye yanî her gundek çend çadir bî em bo wan dabîn dikeyn û hêdî hêdî çadir di xwe ve didin û xelk piçek îstiqrar dibî çun ji bilî wa ku ew malê di xirab bûy neşên tê da bijîn ew ê di may mişkîla wê jî heye xelk jî newêrî çun rojane ev mocatê di bûmelerzeyê dubare dibin û berdewam dibin. Wê çadir pêtiviya herî serekî ya xelkî ye, piştî çadirê xwarin û vexwarine paşê pêtiviyên dîn e. Baş e kak Rewac, pêdiviyên em bêjin tenduristî ku Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî bi hemahengî li gel Tenduristiya Hewlêrê. Tîmeke tenduristî jî şiyande wê dê û her em bêjin karwaneke derman jî eger tu ser wê jî bi hûrgulî rawestê çi û çi pêk dihat û we çawa radest kir? Me digel tenduristiya Efrînê îtîfaq hebû roja êkê karwana êkê ku pêtiviyên tenduristî bûn me gihandin destê wa. Her wisa piştî sê rojan tîma tenduristiya ambulansê ku misteşfek miteneqil bûye li nav Cindirêsê û her wiha dewrûberî Cindirêsê jî kar dikir li gunda evro li gundê Şiyê bûye li merkezê nahiya Şiyê bûye xizmetguzariyên tenduristî pêşkêşî xelkî kirine ku ferîqeke pê dibîtin li 17 heta 20 karmendên tenduristî doktor nava wa hene. Mumerize û pêtiviyê dî hemî derman û dermankirin û birîndar û her çi tiştek hebî pêşwaziyê lê dikin. Rojane zêtirî hezar kesan dibînin û xizmetguzariya pêşkêşî wa dikin û ev rojî bi heman şêwe dikin. Paş re nexweşxana giştî ya eskerî dibêjinê li Efrînê daxwazî hebûn ku hindek derman wana nîne. Me biryar da ku pêtiviyê wa nêzîkî çar tan derman hebûn ku Hemî bi zêde ve me bo dabîn kirin û me pêşkêşî bi Rêveberayetiya Giştî ya Tenduristiya Efrînê kî dê dabelav bikin ser nexweşxane û merkez sehî. Baş e kak Rac eger em bên li ser plana Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ya dûr û dirêj di pêşeroj de bi taybetî eger em li ser vekirina ofîsê rawestin ji ber nûçe îro belav bûn, vîdeo belav bûn ku dezgehê ofîs bi fermî vekiriye eger tê Bêhtir li ser rawestê Ofîsa Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî hatiye vekirin niha û karê wê wê bi çi rengî bê? Vekiriye em niha dest bi kar bûne. Niha ez ê li ofîsa dezgehê di gel te daxivim. Karmendên me dest bi kar bûne yên Efrînî û yên Kurdistanê jî di gel me ne. Ew jî dest pêk ve kar dikin heta çend fetrek dî da bişên Me fêrî karî bikin û plana me bizanin dê çawa bî. Plana me dûmdirêj e. Me li bere harîkariya li gelek cihên dî. Heta eger me şiyayn me haziriyekê gel serokatiya dezgehê biryar lê da em dê şên xwe bigihînîn serê kaniyê jî û gelek cihên dîke em dê şên harîkariya bigihînîn û berdewam bîn di karkirinê de. Û planên me her wekû ofîsek me li Hewlêrê yan Duhokê heye çawa îdare diketin û plana we heye. Dil Efrînê jî bi heman şêwazî bît. Yanî em bêjin Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ev ofîs wê bo demeke dirêj planê wê bo demeke dirêj hatina dareştin wê bimîne. Tîmê wên tîmê wên wê werine veguhastin wê berdewam serperiştiyê kun wekî rasterast. Belê. Belê bi tekîdî tê harîkarî berdewam bin û heman çalakiyê dê encam bin ku li bajêrên dî tên kirin. Te di nava gotinê xwe re te behsa wê çendê kir ku Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî dixwaze xwe bigihêne serê kaniyê jî. Yanî plan çi ye wê çi core alîkarî pêşkêş bike? Îqtirahat me hatîne bo me û xelkî jî peywendî bi me kiriye ger bişên alîkariya xelkî bikin li wê rê û min jî ev dawekariye pêşkêşî de serokatiya dezgehê û desta kargerî kiriye ku em dê şên li wê rê kar bikin eger îtîfaqa ta bikin û eger rêk vebû em dê alîkariya gihînin wir jî. Baş e kak Rewaş di vê dirê yanî carna jê gilih û gazin di jaliyê xelkê ve dihatine kirin ku de alîkarî ne bi awayekî dadperwerane dihatine dabeşkirin hindek kes digihişte weş pêkhateya ereb bi taybetî ku grûpê çekdar li wir in û kurd dimane bê behr eger tu ser vê nakê tu bi berçavrûniyê bidê. Dizanî harîkarî neqebaşe ve ku rojekê yan çend rojeka nahên dabeşkirinê. Bajarê Cindirêsê ku niha wêran bûye gelek mezin bûye. Zêtirî hezar xanî û mala wêran bûyne û ji bilî wê hindê jî ev gundên hawirdor hemî xirab bûyne nêzîkî Cindirêsê. Hemiya pêtivî parîkariya heye, hemiya pêtivî pêşkeşkirina xizmetguzariya heye belê bên fireyî pê dibêtin. Îmkaniyatê di vir zeîf bûyne. Xelkê Efrînê kêmtirî zerermend bûye çun nava Efrînê zilzalê tesîrek wesa nekirdiye. Belê xelkê Efrînê jî derketiye neşêtin nav xanîn xwe da binivîtin û birazêtin. Ev bargiraniya mezin çêbûy û Çend rojekan taxîr bû xelk çavtirsayî bûwe pêtivî parîkariyê heye piş bes ez dibêjme wa lazime bênfire bin em dê bi şêweyekî edalet dê gehînîn hemiya bi şêweyekî yeksan ne li hindek harîkarî hene dideyne wa ewên ku zerermend bûyne zerermendê. Êkê ne li bûmelerza ku vê carê çêbûyî. Yanî hindek xelkî jî hene halê wa baş e, zerermend nebûyîne, newekî dî harîkariya distînin çun pêtivî parîkariyê ne, îmkaniyat wa zeîf in. Vêca bên firey pê divêtin, em ciyawaziyê nakeyn û gileyî gelek li me dikin, gazindê li me dikin wextî em li cihekî Ereb wernagirin dibêjin hûn bes dene Kurda û Kurmanca û nadene Ereba. Kurdê me jî ku halê wî baş bî eger me nedayê harîkarî gileyê li me dikin dibêjin hûn bes dene Ereba naden me. Vi ferq û cudayî nîye kî zerermend be kî pêtivî be ewilî lazim e harîkarî bigihite wa paşî bigihite xelkê dî û pêtivî bênfireyîyê heye û li tewziatên rêxiraw û alî û grûpên dîke jî îhtimal e hende xelk hebîtin wekû Halekî unsurî bi kar bînîtin biçît bidet nasê xwe ku ereb in bidet nasê xwe bes kurd in bes eve ne tiştekî resmî û fermî ye li ser mistewayê şexsî û vana ye û li her cihekî ku xelelek hebîtin ku bêjin wellahî naden me em dê xwe gehînin dê harîkariya we kin yan bêjin Harîkarî me re hatîne kesekî li me standiye em dê şên harî wa Baş e kak Rewac ew kesên ku ew kesên ku gazin da dikin yanî karin xwe çawa bigihêne we ji ber kesek heye îhtîmal e nikare bê bigihê we rê dûr bê rêke peywendiyê xwe re ku kontak çêkiriye. Tîmên me li her cihekî bin pêşwazî li xelkî dikin û botaxivin û digel dibin. Tîm lîderê tewziatê baş bo rûn dikin û pirsyarê tu wa ciwaba wa didin. Hindek daxwazî hene ne cihê xwe de ne. Belê. Yanî kesekî xaniyê wî zerer lê nedîtiye. Pêtivî parîkariyê niye pêtivî naketin daxwaza harîkariyan biketin û yan meşakîla çê biketin û ewî dî. Yanî ev li her cihekî weye heger te tiştek stand û ket ber destê te û eve tu ew kes baş in yê dayê te. Eger te nestand û ewên dî xirab bû baş niye û needalet e û ev gotine hene. Belê bên fireyî pê tiviye û îşala dê me em destê xwe gehînin her kesekî û ferq û ciwayê zê nakin û me nevê bi rastî di nav van tewziatan de kes êciz bîtin bi taybetî li nav Cindirêsê ku du cara me mihawile kir em neşiyan harîkariya bi ciwanî parve kein çun xelk harîkar nebû xelkek rast e ne xelkê wir e têtin nav tewziatan meşakîlê çêdike bes evro Me xoşbextane tewzîatek baş nav Cindirêsê bo sed aîla kiriye sibe dê zêdekên bo 100 û 200 ên dî û dê gelek karî karî Yanî em karin bêjin Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ku li nava Cindirêsê ji xwe jî dest bi proseya dabeşkirina alîkariyan kiriye. Belê belê me me dest pê kiribû me sekinand ku xelk aciz bû û hendek meşakîl tê de çêbûn li ser wê me xwe paş ve kişand heta me planek baş dabinîn plana me ya evro sergirtiye Înşallah dê ser wê planê çi. Baş e kak Raîd ez dixwazim yanî tîmên Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî hindek car vîdeoya belav dibin li rûpela dezgehê bi xwe ku li nava Efrînê ne em bêjin weke mewqifekî ku wilo cihê di bîra te de bimêne te bi xwe jî weke berpirsê dosyê û sere berpirsê tîmê lê dirê çi tiştek bêhtir serengrahkêş bû li cem te dema ku alîkarî û hûn gihiştine wê dirêyan tiştên ku wilo bi bîra te de bimênin? Wela gelek tişt hene. Bajarekî gelekî xweşik e, mîna biheştê ye bi rastî. Spêda wextê radibî bêhna zeytûna tê te yanî gelek ciyawaz e li bajarê diyê di Rojavayê Kurdistanê, li Efrînê ferqe digel Kobanê, digel Serêkaniyê ez lê bûyme, digel Qamîşlo, digel Amûdê ez li va ciya hemiya bûyne bes Efrîn tiştekî ciyawaz e bi rastî bajêrek bû gelek gelek Baş e kak ciwan e û xelkê wê xelkekî gelek baş e û ew xelkê di nav Efrînê de ciyawaz e digel cihên dîke. Gelek meşakîl çêbûne û neheq e bi rastî ev xelke di vê ezabê de hebî. Û tiştên nexweş me gelek dîtîne, xelk bin avahiyan de maye, bin cihan de maye, xelk bê hîvî nebûye, her maye li hîviya derêxistina zarokê xwe, aîlê xwe bes kes nebûye ta were wa biçî. Ev îş hemî babet in bi rastî birîne dilê me de. Çendî ciwan e û tişt em dibînîn bes ev birîne çênabin yên me dîtî ku xelkek Li benda zarokê xwe maye, gazî wê dike, dengê wê hatiye, neşiyaye derbêxîtin, heta dengê wî nemaye û ew her li ser wa kavile maye. Gelek dîmenên nexweş, gelek tiştên xirab hene. Bi rastî bi şeva tên xewên me, em hez bi êşa wa dikin. Ecizîn gelek tişta dibînîn û hindek car jî keyfxweşîn wextî dibînîn zarokek dikenîtin û ku me xizmeta we kirî. Ev ê hemî tiştin dêmînin bi xirab û baş ve. Înşallah em şiyabîn tiştekî bo vî xelkî bikeyn û hindek qurbaniya kêm bikeyn, hindek êş û azarê tu wa kêm bikeyn. Baş e kak Rewaj bi boneya vekirina ofîsa Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî li Efrînê weke te amaje pê kir ku wê karê xwe de berdewam be bo demeke dirêj û plana wê heye. Destpêkê te pîrozbahiyê li xelkê Efrînê dikim û li we jî dikim ku ofîs vekir. Ya din jî nameya te weke berpirsek di Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî de bo xelkê Efrînê bi giştî çi ye bi bona vekirina ofîsê û karê wê wê dirê? Silavê min bi wa hene, ofîsa ofîsa wa ye, meqerê wa ye, mala wa ye û malê Barzanî ye. Dê xizmeta her kesekî keyn ku me çêbît gorî şiyanêt me bin û înşela em dê berdewam bîn bo xizmetkirina vî xelkî û dê rêk her hebîn. Înşela barûdoxê siyasî dê gelek baştir bî li pêştir ku em bişeyn berdewam bîn di karkirinê. Hîvîdar im sebra we hebîtin. Û em dê xizmeta we bikin. Belê temaşevanê hêja di dawî de gelek spas ji bo kak Rewac Hacî endamê Desteya Rêvebir ya Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî û berpirsê doseya Sûriyê ku bi min re bû. Spas bo we jî ku temaşevanê me bûn ji aliyê min ve jî her şad û bextewar bin.